Em me dest bi çeksazkirina ev merkezên navendên me yê giştî ê ku di nav bajarê Qamişlo de yanî hejmara wan derdorî 280 navend e ê ku elektrîkê belav dikin li ser gel. Bi rastî ev bêtirî du sal in yanî Qamişlo bê kehrebe ye, kehreba ya giştî teban ya niştimanî. Fe ji ber vê me plansazîk me danî ji xwe re wek yanî sefer em hemû seferber bûn, hemû endamên me werşatê me yê tîqenî ê ku vî karî din meşandin bi hemû beşên wê. Yanî me dest pê kir ji xeta zeytûniyê de bi rastî ew xet teqrîben me xila yanî xilas bû me xist bin xizmetê. Hîn yek merkez nav de hene transê wan hatîn duzîn. Taban ev tişt yanî ew jî werin hazir kirin. Yanî giştî niha em teqrîben derdorî 35 merkez navendên belavkirina elektrîkê di nav bajêr de hatine serrastkirin, hatine çeksazkirin. Lê niha em tedî kereba ji me re ji Seda Firatê tê heta niha ev kerebe kemiya wê kêm e. Têrê nake bajarê Qamişlo em kerebê bidin. Ji ber wê niha kerebê heyî ye em didin yanî gundewarên yê Qamişlo navçeyên derdorê wê ewna ji cem me zaten ji vir dibin ji miheta cenûbiyê. Li ser vê esasî em hêviya me ku niha demê ev merke ev xet têkevin xizmetê de ev kemiya elektrîkê a ji me re tê têre nake. Em hêvîdar in ev kehrebe yanê giciyên eleqedar karibin vê kemiyê ji me re zêde bikin. Ji bo ku bi awayekî rasterast em kehrebê bidin hemû taxên Qamişlo.